Ne rast e, tiştekî welê nehate çêkirin. Li ber çavê me, me bi çavê xwe dît ev tişte hate serê heval Hefrîn û heval Ferhat. Ji bo wê em jî ji hemû hevalê xwe re dibêjin, rastiya me, rastiya me ku em diparêzin ev şêr û lehengê me ne yê ku me diparêzê. Ti kes dostê me nîne ji xeynî me bi xwe, em dostê xwe ne. Ji ber ku em dostê xwe ne, gerek e em di hemû milî de jî levdû xwedî derkevin. Em bibin parastinê mirovahiyê, em bibine xwediyê va şehîda, em layiq bibin yê weka Şehîd Hefrîn ku rêvebiriya hevseroka Mesedê bû, Sûriye pêşerojê ava dikir ku em layiq bibin. Inceq em jê re bêjin em soz didin te Hefrîn, em soz didin te Yadê Eqîda, em soz didin te Ferhat ku em payê wê dozê bin, em ji wê dozê newin xwarê heta nuqtek xwîne di canê me de hebe. Carekî dî te em bêjin bila serê malbatê şehîda hemûya sax be, bila serê hevalê me yê ku di çepera de sax be, bila serê hevalê me yê gerîlayê îro li berxwedaniyê dike bila serê wa sax be, bila serê Rêber Apo sax be, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Hemî hevalê me yê hazir sax be û serê Partiya Misteqbal, Partiya Pêşerojê sax be, serê hemî malbatên şehîda sax be. Di şexsê Hefrîn û Ferhad re hemî şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin û hurmet bejna xwe li hember van şehîda ditewînin. Heval şehîd wexta miho dawa heqêkî dike, tiştekî giranbiha dike, helbeten canê giranbiha jî jê re lazim e ku miho bide. Bi hezarî sala. Belkî bi melyonê sala Kurd û Ereb çêbîne heta dema îro giha demê Hefrîn Xelef. Vî qasî dîsa vî dijminê heyê hov, vî dijminê heyê bêbext, nakokî, fitin û fesadî, dibendî, qetil'am ê xistin neqeba Kurd û Ereba de jev cida kirin û bi hezara jev kuştin û dibendî di neqeba we de, neyartî di neqeba we de çêbî. Ema hate xwestin ku hêdî dem hatiye her dinya di axa xwe de, di welatê xwe de, di gund û bajarê xwe de û taybet di dewleta xwe de mîna biratî jiyan bike, bê ferq û cudahî neqeba hemî ol û hemî dîn û mezheb û partiya de. Ji bo welê 2018 Hefrîn Xelef Partiya Pêşerojê Partiya Misteqbel ava kir û bî Emîn Amê Partiya Misteqbel, Partiya Pêşerojê. Hêdî zanîn ku dema jinaka Kurd bikarê barê di eşîra, di dewleta, di birayê bi hezarî sala dijminê hev, Ku hêdî xweşiyê bêxe di neqeba wa de û yekîtiyê bêxe di neqeba wa de û welatê wa azad bike, hêdî wî weke strîkî di qirika xayîn û bêbext û dagirker de dema asê. Ji ber welê dozdehê heyva deha kemînek hovîtî li pêşiya siyasetmedara Kurd, pêşiya Hefrîn Xevre danîn û bi rengekî dûrê însanetî û mirovahiyê. Cerîmetik li dûrê fikr û gumana ku ew însanê dibêje wila em însan û beşer in, em hij însanetî û mirovahiyê dikin dûrê wa tişta hemiya. Cerîmetekî şer wek hovîtiya wa ema di şexsê Hefrîn Xelef de xwestin tenê fikrê Hefrîn Xelef tine bikin. Ne ku gotin jinek e yan kurd e yan ereb e yan mesîhî ye yan jî tirkoman e. Ewa bersiva wê dît wextê ku sonda qesemê xar bê ferq û cudahî navê va şexsa hemiya hilda. Silama gotina dawiyê jî Selamu aleykum. Ji ber hêdî mecal pêşiya we nema, tenê zêdeyî tinekirina wê pêweş pêşiya xwe rakin. Ji ber çi ku ew silta qene ji destê we dernekevê, ew berjewendiyê we şexsî li boşê neçin. û dijminatiya di neqeba we de qene herê serî ku di neqeba Kurd û Ereba de dest pê kirê qene herê serî. Ji ber welê dîsa dubare dozdehê heyva deha Hefrîn Xelef rengekî hovîtî tune kirin. Ez dibêjim heçî dîtî û heçî dengê wê kirî û heçî navê wê jî bihîstî. Keçik welê nazik ku heta destê xwe danîban ser devê wê yek nefesa wê hêdî nedihat. Fîşekik lê daban wê tune kiriban. Lê ew hoviya we ya faşist bi wê kerba wan e ji kes ku tune bikin. Heke cihê mermîk dî yê we heba wê lê dabana. Lê dema ewa Hefrîn Xelef tune kir, heta cinazê Hefrîn Xelef hata malê sê Hefrîn Xelef çêbîn. Roja me spartî axê di nefsê gundê wê de Hefrînik çêbî. Ema Hefrîna wê ya mezin ya ku wê navê xwe lê kirî Hefrîna Mîrav e. Ew jî çawa Emîn Amê Partiya Misteqbel e, Hefrîna Mîrav serkêşên va Hefrîna ye. Ev tiştekî bêşik û guman e. Bila Erdoganê faşist bizanê heger ew ê Hefrînik bir lê wê bi seda Hefrîn rabin û wê mezin bibin û wê bibihîsin dayik û babê wa, gund û cîranê wa wê ji we re bêjin, Wê bipirsin Hefrîn kî ye? Yê bêjin Hefrîn remzik ya cîhanê ye, taybet remza jina Kurd e. Lê ez bawer im wê azad bibe welatê wê. Rêç û doza wê were meşandin ku ev Hefrînê biçûk mezin bibin azad tê de bijîn û serbest tê de bijîn. Tenê tişta hedef û armancê Hefrîn Xelef li pêşiya xwe danî, berî her kesî ez sozê didim. Heta dilopik ji xwîna me heye li ser navê malbata Şehîd Hefrîn û li ser navê malbata Şehîd Ferhad. Heta ku çawa canê wê mal kolana kirinê betanya de anîn, canê dayika wê û hevala wê bimînê li kolana wek dayik û wek heval. Ez ji bo aşîtiyê, ji bo biratiya gela ez tekoşîn bikim heta dawiya emrê xwe. Em jî di serî de ser navê Evrîn û Ferhad û Eqîde em bejna xwe li ber wa tewênin malbatê wa. Em ber keda wa bejna xwe tewênin. Em dibêjin şehîd namirin. Wê ti cara. Xewn û xeyalê Erdogan wê neçe ku em şehîdê xwe ji bîr kin, em doza xwe ji bîr kin, em kar û xebata ku pişt ware mayî em nûçe hêlin, em sozê dine we va hevalê ku canê xwe li ber me de dayî, em sozê di hizûra malbatê şehîd e, zarokê şehîd e, hevjînê şehîd e, em soza xwe Bi rojane didin bes di hizûra we de îro em vê sozê dîsa nû dikin heta demarek laşê me bigerê em sozê dine Rêber Apo şehîda wê ti cara westandin ji me re nebê. Ebîr Hesaf, endama Muneseqiya Meclisa Jin Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bi rastî îro em li vê derê amade bûne wekî bîr amadebûnek li ji bo bîranîna Şehîd Hevrîn, duyemîn bîranîna şehîd şehadeta Şehîd Hevrîn. Ku ew xwîna Şehîd Hevrîn pîroz dibe li hemû miletên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku di derbarî êrîşên hovane de ê ku dewleta Tirk bi rengekî bê rawa, bê maf, bê bê mirovahî êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê kir û hin herêma wek herêma Serêkaniyê, Girê Spî dagir kir û her wiha jî heya roja îro jî Heya roja îro jî êrîşekî hovane berdewam dike û bi sedhezaran jinên jinên Kurd ku koçber kirin û di îro di hundirê kampa de dijîn û zarokên Kurdan ku ji herêmê bi demografîkî guhertina demografiyekê bi hovanekê li ser mirovên sivîl dihatiyê û ku di wê roja rojekî rojekî reş ku bi ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dihat ku di encama wê de şehadeta gelek hevalên me û yek ji wan jî hevala me Şehîd Hevrîn a ku bi xwîna xwe bi xwîna xwe parastina biratiya gelan dikir. ku nirxê nirxê herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê xêz kir û parast ku bi wê bi wê devlikeniya xwe beramberî top û tankên dewleta Tirk hat ku îro bû sîmbolekî cîhanî ji bo berxwedaniya jinê re. Şehadeta wê li her kesî pîroz dikim, li hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pîroz dikim ku em dibêjin micarekî din ji wê re ji şehîd Hevrîn rû hemû şehîdên ku di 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 vê dozê de şehîd ketine ku em dubare soza xwe nû dikin ku em dibêjin ku heya dilopek xwîn di laşê me de hebe em tu carî ji bîr nakin û em tu carî jî ji vê dozê jî venagerin.